Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîselam û li ser ehl û eshab û etbaê wî teva be heta roja qiyametê. Amîn. Temaşevanên ezîz, di bernamek nû ya bi navê Eşîrê me îlo îro li gundekî cûda bi eşîrek cûda re em li pêşberî we ne. Em îro li Diyarbekir navçeya wê Çinarê li gundê Qerejbergê li ba eşîra Şehîna ne. Înşallah kêlîkek di ez ê mezûbanê xwe û eşîra wî bi we bidime danasîn, lê belê wekî di her bernamê de çawa ku em bernama xwe bi şer û helbestê hinek seydayên me vedikin, îro jî, Aleykumselam, îro jî em ê bernama xwe bi hinek şer, bi hinek helbest vekin. Ji rêznama Seydayê Mele Mizgîn em ê hinek şer pêşkêşî we bikin û paşê em ê derbasî bernama xwe bibin. Gûnegûn reng û zimanê go hene tev ayet in. Ayetê Rebbê me ne lew tev bi qedr û qîmet in. Ser zimanê xwe ji lewra em divê bixebitin. Hem ji zanîna zimane ji gelan re serketin. Ferz e em pêşî ji ilma hînî ilmê dîn bibin. Lewra rêznama jiyanê her ew e em hîn bibin. Nabe bê dîn tovê jînê li bihiştê şîn bibin. Bê ilim emelê însan nabe go zerîn bibin. Ferz e beriya her qerarî îstîşar e îstîşar. Sunnet û Quranê bêşek daye ev hukm û qerar. Em divê îhmal nekin, em vê qerarê bextiyar. Em çi şah bin çi geda bin lew heram e întîhar. Em emrê marûf nehya munker wek cîhadê wacib e. Ê bi îxlas bîne cî van waciba tum xalib e. Em divê ji hev re bêjin kî ji me çi zanibe. Em nehêlin gemiya em tev de tê de xerq bibin. Belê temaşevanên hêja bi rastî Seydayê Mele Mizgîn xweda ziman û qelema wî dûdirêj bike bi zimanekî herikbar ev helbest nivîsandibû ji rêznama Seyda piştî pêşkêşkirina van helbesta Em ê jî derbasî naveroka bernama xwe bibin. Îro di bernama eşîrên me em li Diyarbekir in. Navçeya Diyarbekir em li Çinarê ne. Gundê Çinarê Qerejbergê em niha li Qerejbergê ne. Em li Hecî Mistefa Qilinç, Mele Sebrî Qilinç, Mele Şewket û gundî yê Merovê wan niha mazûbantiya me dikin. Em li oda gund in. Hûn hez dikin ez zêde dirêj nekim ez bizîvirim ser mazûbanê me Seydayê Mele Sebrî hûn bi xêr hatine bernama me. Xêrê de bi Xwedê ji te razî be hûn ji ser çava re hatin. Çavê we neêşê Xwedê ji we razî be ji bo We pêl çavê me kirî. Çavê we hezarsalî be ji bo we deriyê xwe ji me re vekir û yê gundê xwe Em pîrozbahiyê xwe li ser navê nûner û xebatkarê Rehber TV pêşkêşî we û gundê we û tevê eşîra Şahînan dikim. Ser çava Seyda em hûn ji ser çava re hatine Xwedê xêra we qebûl bike. Ez ne şaş im bi zazakî jî hûn diaxivin. Erê em em bi zazakî jî zanin bibêjin. Zazakî jî hûn karin silav kê. E Seydayê me bi zazakî şima bi xeyr amê Homay xeyrê şima qebûl ko. Şima û hevalê xwe tê payna û çi mîrê ma şima çiman ser re amê. Û Xwedê xêra we qebûl ke. Ecmaîn, ecmaîn. Xwedê ji we razî be. Seyda bi rastî Qerej Berkê gundekî diyar û xuya yê di herêmê de. Eşîra Şahînan jî eşîrek di herêma gundê Çinarê de diyar e. Eşîrek naskirî ye. Hem endamê wê pir in, hem Mensûbê eşîrê pir in. Em jî îro ji bo hem gundê we binasin hem jî di derheqê eşîra we de temaşevanê me yî ku agahiyê wan tune ne. Em di heqê eşîrê de hinek agahî ji we bigirin, bi temaşevanan re li hev par bikin. Hûn hez dikin ewil xwe, navê xwe, bernavê xwe, yê bavê xwe, kalê xwe heta cihê hûn zanin xwe bidin naskirin. Kerem bikin. Ê ser çava Seydayê min, tu vê sualê ji me dikê, ez bi xwe navê min Mele Sebrî, Hecî Sebrî ji Qerajbelikê. Belê. Navê bavê min Xelîlê, Xelîl lawê Ehmedê, Ehmed lawê Ebdulqadirê, Ebdulqadir lawê Xelîlê, Xelîl lawê Mehmûdê, Mehmûd lawê Mele Silêmanê, Mele Silêman tekrar lawê Mele Mihemedê, Mele Mihemed lawê Silêman, Silêman lawê Şeynê, koka eşîra me 300 salî berê em ji Bîngolê rabûnin hatine. We got Silêman lawê Şeynê. Gelo ji wir distînê Şahînan? Loma navê eşîra me dibe Şehînan eşîretî. Ayrıca kok olarak tu başka jî bixwaze, Şehînan, Xelawaran, Kalayîban, Husika, Safan, Haman vane komple yek babe giş ji welatê Bîngolê rabûne hatine. Seyda ez ê werim mûr. Ewil ez dixwazim yanî we navê xwe maşallah Teqrîba deh bavpîrê xwe jî we rêz kir. Mele Silêman û Şehînan heta wir we bir. Ev eşîra we gundê Qerejbek. Yanî gundekî nû ava bûyê ya gundekî kevnarê yê? Belê Seydayê me 1975 de me nuh ev gund ava kirî. We ava kir. Gundê we berê li herêmê hebûn? Gundê me berê em dibê Bîra Mihemed Axa Ji vira û bi roava 20 kîlometere bi roavayê me yê em li wir bûn, me vira bi pera kirî û em hatine vir. Belê. Seyda gundê we ji xeyrî vî ê Qerejbek. We got em ji gundê Bîra Mihemed Bîra Mihemed ew jî Şehînan Erê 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 giş şehîn in. Yani Gişê wan şehîn in. Anha êk tê de jî manin şehîn in. Belê. Û êk em jê derketine bê me jî başqe perçeyî jê derketine giş şehîn in. Belê. Gundê we debra wê li ser cotkariyê yî. Ev gunda him him cotkarî heye û him jî heywancîlixî ye. Em terşdarî yani em dibêjin bi kurdî. Heywancîlixî ye. Heywancîlix terşdarî. Debra we li ser dibe? Baş îdare dibe. Cotê we min bala xwe dayê bi rê doxta em hatin erdê we kevir in hûn vedidin qey. Erê tabî seydayê me. Ciyên nevedayî hene bi tapo û nevedayî. Pir kêm manin. Hemen hemen me giş vedane tişkî qîmetsiz nevedayî mayî. Tiştêk bibe cot. Dewlet di wê vedanê di piştgiriya we kir yan na? Na. Me bi îmkanê xwe. Bi îmkanê xwe. Me bi îmkanê xwe. Gelek maliyetayê mesela em bêjin Hûn sed dolim erd vedin. Gelek maliyeta wê ya. Ey tabî seydayê me anuha dolima erd tu vedi. Dolim bi milyar û sed milyonî bi milyar û 200 milyonî dibi mal. Ê tabî tu sed dolim erd vedi hema di milyar de sed milyar e. Di sed milyar û sedî de bi 110 milyar 120 milyar dibi mal. Belê. Ji bo terş ciyê çêrê mayî ya na? Wele hindik e, pir hindik. Tedî berê milet dihat koçeriyê li van herêma Qerecdax, miletê beriyê ê deştê. Na anuha dibi buhar em diherin îcar koçeriyê. Yani ciyê çêrê nemayê. Pir kêm mayê, pir kêm mayê. Terş heye yana? E, terş pir maşallah. Yani yok berê kerî mesela. Erê, erê kerî heye. Sed pez û zêdetir. 300 pez jî kerî heye. 300 jî heye, 200 heye. En hindik sed pez kerî heye. Şivan hene hûn peyda. Ey tabi şivan ji malê ne her kes dere ber pezê. Her kes dere ber pezê. Belê. Pezê gundiya hemiya heye. Ê hemen hemen gişa heye. Ê gişa heye. Belê. Seyda gundê we Qereşberg bi Çinarê girêdayî. Belê. Çend kîlometreyî navê nawe û Çinarê? Yani Çinara ilçe. İlçe, qeza. E, dora 30 kîlometre, 30 35 kîlometre me tam kîlometre eyar nekirî hema hem 30 kîlometre. Pêrga we jî li ser Çinarê yani. E, wele na be Pirê ser Diyarbekir. Ser Diyarbekir. Yani bêtir hûn karê xwe Diyarbekir. Suxurê xwe Diyarbekir. Belê. Hûn bi kar tînin. Seyda eşîra Şehînan bi rastî eşîrek diyar e di herêmê de di Qerecdax de nexasim li Diyarbekir. Yani nav û dengê wê ez bi xwe ji Mardînim dem dem li cem me jî tê behskirin ji ber ku eşîrek mezin e diyar e. Ji ku hatine Şahîna yanî tarîxça wê hûn karin ji ber behs bikin. Walla Seydayê min tarîx olarak net em bibêjin tam em net olarak zanin dora 300 sal heye dora 300 salî heye ji Bîngolê rabûne hatine. Pêşê ji Pêşê me ji Bîngolê rabûne. Çima yanî li gor rîwayeta bavpîrê we nedigot ji bo. Çawa Seydayê me dibên pêşiyê me Wanî dibêjin. Dibê di wî tarîqê de li Bîngolê waliyakî pir zalim bûye, zulmkar bûye. Heşa dibê heya dest davêt pîrek mîrekê xelkê. Pêşiyê me kalê me jê re dibin Şawelî Beg. Dibê ew waliya kuştiye û ji ber walî reviyanin û hatinin vî welatî. Heya dibê heft bira bûnin, heft bira bûn. Ji van her heft birana hatinin dora deşta gewra yanî Erxeniyê li wir bi şev ji hev qetiyanin. Ew bira xwe bi xwe. Wî zemanî jî dewleta wî zemanî de mek dewleta Osmanî Dewletê destûr ne dawan bi hev re goç kirine. Yani dewlet li ser piştê bûye. Gazî li ser piştê bûye, mahkum bûnin. Îcar gotiye em pir in, bi ailê xwe ve em nayê veşartin. Em her yekê di derkê de herin em ê ji hev biqetin ji bo ku em belkî yani mahkumiya xwe kanebin xwe muhafize bikin. Îcar ji ber wî hawî divê li deşta gewra ji hev qetiyane. Bi şevê parola wan jî yanê parola rokê ki em hevdu wenda bikin îşareta me em ê çawa hevdu nas bikin divê gotiye demek şeva reş bûye û şûyv bûye şûyv erda reş bûye tedî erda cotlix em dibê şûyva reş gotî şeva reş şûyva reş miya qer li ber Berx li ber. Şeva reş. Şûyva reş. Şûva reş. Miya qer. Berx li ber. Ev parola wan bû. Ev parola wan bûye. Anha ji vana em hinkî zanin li hêla Mardîn li Kercewsê. Anha hinkê wan li wir in. Hinkê ew ji wan birayê ji birayê yek ji wan yek ji wan li wir e. Yek jî em zanin li hêla Çêrmûgê ye. Yek jî li hêla Urfayê, Qeraçê Urfayê ye. Bi Xwedê bi vî hawî bavê yek jî em zanin vegeriyayî li Bîngolê ye. Çimkî em hevdu nas dikin, tim em ser hev de diherin û tên. Bes şaxê mezin sankî li Qereçdax e. Ey welleh hîn wer dibêjin. Eh birayê mezin Şaxê mezin jî. Şaxê mezin jî îro eşîr olarak jî en şaxê mezin li vî rexê Qereçdaxê e. Belê Seydayê min. Belê. Çend gundê Şahîna di vê herêmê de hene Seyda? Seydayê min ema alvira em di du. Belê. Qubik û Qeraçbelik. Belê. Xirbê Sîtil sisê. Kanîpank çar, Herrik pênc, Qaliq şeş, Gogwirîn heft. Li jor jî Bîra Mihemed Axa heşt, Derabgur neh, Xerabe deh, Geliyê Bûka yazdeh, Girê Reza 12. Erê başqe perçê di jî hene dora 15 gunda henin. Ev gund nêzîk digên hev. Yani. Bawer bike gişê wan di babê pênc û şeşa pênc û şeşa tamam dibin. Yani Mele Silêman wan de. Erê erê giş digêne bi. Di şeyin de giş digêne bi. Di şeyin de. Seyda tedî di eşîra berê di şîn û şahiya di bi hev re gav davêtin. Tifaq dikirin. Ew hîn di nav şahîna de. Belê Seydayê min, elhemdulillah ew hîn heye. Di nava şehîna de anha taziyak hebe, mirinik hebe, xwedê neke olayakî hebe, yanî hala eşîra şehîna elhemdulillah em giş bi hev re radibin, bi hev re rûdinin, derdê hev du, zerara hev du, yanî em bi hev re paylaşim dikin. Xwe bi xwe di navbêna wan de pirsgirêk tunin înşallah. Na. Yanî ê mezin mayî ê biçûk di nav aîlê de jî derdikeve yê mezin. Na na ê mezin ne mezin û ne çûk heya anha rind e heya anha. Yanî ew qedr û qîmetê berê heye hurmet. Ey na ne mimkûn e seydayê me ew qedr û qîmetê. Nav neslê nû neslê kevn yanî. Ê kevn de heye ê nû de. Mesela yê di umrê we de û wek we. Ew qedr û qîmet û hîmet û rûmet hîn dewam e. Walla baş baş yani ne ne bi dilê me ye. Yani gorak me dî me çavê xwe vekir li pêşiyê me rîsipiyê me me dî îro em em dibê ka xwezî ew qedr û qîmeta berê em viya wek berê nabînin. Zanî Seyda ji bo çi min pirsî? Yani ana yê dî umrê we dû ji we mestir û ji we biçûktir. Wexta wê ya muhefaza bike ev neslê nû bi wê kulturê wê mezin bibe. Wê dewam bike wê kulturê. Bes ki nebînin wê çi bikin zaten teknolojî û ev modernîte gemjêr dibêjin rakirî vê ya ji xwe. Neslê nû lazim e di odê gundayî bi wî şeklî û di seydayê wek we û yê temenê wan li pêş yê wek we di vê perwerdehiyê de derbas be Wê kultura kurda ya hem însanî û hem îslamî muhefaza bike. Seyda Şahîna di hundir xwe de tedî eşîrek ji xwe got heft bira bûn hinek jê we got li Kercewzê û li Bîngolê û li Çermûgê diyar Urfayê Urfa û hinek jê jî ne diyar. Yani ê diyar li welêt yani ev Şahînê li Qerecdax. Di navbêna xwe de çend qebîle ne, çend bavik in yanî. Tevî eşîr di hundir xwe de bavikê wan in, qebîle. Belê Seydayê min ok ilk ji em dibê ji Şehîn du law çêbûnin. Belê. Navê wî Xelîl, yek Xelîl bûye, yek Silêman bûye. Bavikî wan wê çaxê wenda bûye. Pêşî dibê yek wenda bûye. Hîn îro me ew yeka diyê li Urfayê derketine. Kîjan in wana? Ê ji wan dibê dodê lawê şey navê wî Allahu alem navê nav Miheme Elî bûye. Feqet bi leqeben jê re gotî dod çimkî me dî rîspiyê mena jî digot bavikî me wenda bûye navê wî dod bûye. Ev dod kî yanî? Na ne dod kî. Navê wî leqeb olara jê re digot dod. Dot. E, dodê şehîd. Eşîra wan jî ana dot ji wan dibin ya. Erê dibe ne pir eşîrê yani ew jî ser şehînî ve hesab dik dibin ama ne pirin feqet bab olarak dibê gedê zuriyetê dodê şehîn. Hûn ser hev çûn û hatin wal hev pirsî yani. Erê erê baya bû çend sal em ser hev de diherin û dê way me jin jî dan hev du. Ê gojin dabû hûn ê bi hev bikelin yani. Çunkî mervantî vê demê bi wê dewam dik yani. Tedî dibê xwîn sar bûyî bi wê berdewam dike. Îcar min got, tedî ji wî bêvtir du bav di vî welatî de bûnin. Ê Şahîna. Ê Şahîna. Kîjan û kîjan bû Seyda? Suleyman û Xelîl bûye. Belê. Nîvî gelê Suleyman. Leqeb leqeb ji wan re dibên çi? Mesela ji gedê Silêman re dibên çi? Hûn di nav xwe de. Wele di nav me de berê pêşiya digot. Bajar ya. Hûn ji wan re dibên bajar. Ji me re dibên yanî ev gedê zuriyeta Silêman. Jê re dibên bajar ya de ka tiştêk me fam kirî yarê ji berê de hinkî bi hawê bajarvan ya li xwe mêzek kirî. Medenî bûn gelo, modern bûn, medenî bûn ji wan we re gotî ya. Ê her halde dêmekî medenî bûne. Çunkî li cem me jî yanî êk hebkî di medeniyetê li pêş digot bajar ya. E bajar ya. Ê dêmekî ê we jî hûn li pêş. Ê dêmekî wer bûne. Ê zariyê Silêman. E ê zariyê Silêman. Wê Xelîl? Wala ê Xelîl jî normal ew jî gelê apê me bûn di wek zuriyeta Xelîl. Zuriyeta Xelîl. Bernavê we jî wek hev Seyda yanî Swêdî we çî mesela we qilinç e. Ey soy ismî pir çêbûne Seyda. Ê min jî qilinç ha belkî ez jî ê wenda bûye. Ez hatim nav bavanê xwe. Dibe Seyda. Yê min jî qilinç e. Em zanê te. Mesela yê we qilinç yê din yê Seyda yê Xelîl. Seyda ê Xelîl. Rehma Xwedê li wan bi tabî. Amîn. Yanî pir in. Ê me jî ê Suleyman jî pir çêbûne soy ismî degiş çêbûne. Hema a li vira zarê me yê qubikê zuriyeta şeyîn e. Di nav wan de Yaxis û îsmî heye. E, Qaçan heye. Emre heye. Tan heye. Wesaîlen hene. Aqbaş henin. Yani so îsmî pir degiş bûne. Pir degiş bûne. Mesele di delab gurê xerabê de zuriyeta Süleyman in. Asar tê henin. Dağtekîn tê henin. Dûman tê henin. Yanî so îsmiya tu bibêjî pir çêbûne. Zuriyeta hêla Xelîl gedê me yê yanî apanê me yê zuriyeta Xelîl di wan de de bibêje. Gulçer henin. Sîmekçî henin. Şahîn henin. Demir henin. Xwedê pir rind e, ew jî pir pir çêbûnin yanî ewanî. Seyda te dî her eşîrek serokekî wê go bi gotinameyî kurdî em dibên axa. Rast e. Yanî axakî eşîrê tevî heyî. Û ji ê bavika mesela em bêjin va Şahîna Dundur xwe di du bavik in. Mala Silêman û Mala Xelîl ê van ayla ê van malbata ê wan ji her keyek heyî. Ê Şahîna teva kî yanî ê we temsîl bike mesela em bêjin Metînî xwest were bi Şahîna re muxatab bi, muxatabê wî kî ne yanî wê wer cem kêl de Seydayê me ê Şahîna teva. Teva bijî û du ca bijî. Teva bijî du ca bijî. Îro halê hazir rî spiyê me axê me Şahîna Hecî Mistefa û Hecî Hadî ne. Hecî Abê û Hecî Hadî. Belê. Belê. Du ca bijî. Em ser xezînê rûniştin baş. Xwedê Teala tewfîqê bidî înşallah. Belê. Xwedê Teala emrkî dirêj bi wan bê û tu eşîra û tu malbata û dewleta bê serok û sermiyan nehêlî. Amîn. Amîn. Li ser riya îman û Quranê. Ser riya Îslamê û Quranê wek got çunkî dewletek bi eşîrek bi malbatek bi bê serok bi wek pezê bê şivanê. Yanî ne Di hinek bernameyê dî jî manî ziman seyda ciyê bala xwe bidênê gi bandora eşîra lê heyî tesîra wê lê heyî karê dewletê jî pir lê tune. Yanî eskerî nayê, polîs nayê çunkî sûc çê dibî di nav xwe de digirin. Yanî di nav xwe de safî dikin çi pirsgirêkê wan derkeve. Ji xeyrî wê mesela Ê hinek hatibûn ji bo mesela xwînê sulhê yanî bi hev re mudaxele dikirin. Yanî ciyek eşîr lê xurt bin hem bawerî ew adetê Kurda ew emniyet lê heyî elhamdulillah di herêma me jî hîn ew kar berdewam e. Belê. Seyda di nav şahîna de Siyasetmedarnî wek bûbûn wekîl ya jî bûn serokê bajark yanî te dî bi tirkî dibêjin îl başxanî. Siyasetmedarnî werê derketinê ji xeyrî wê mesela şêx Seyda Gerçî way hûn Seyda nin Seydayê Mele Şewket wa li wir e. Şêx mesela alim, dengbêj Stranbêj derketine di nav we de şahîna de. Seydayê me di nav şehîna de te got yanî êk pêş te çûn di siyasetê de. Navê partiya hewce nake. Belê na. Miletwekilî derneketine. Derneketine. Na. Sadece vaya heyî hemen hemen 20 sal 25 sal Hecî Hadî ercûmen olarak Ercûmen sürekli di siyasetê de ew ercûmen e, ew heyî baş be. E. Tu bibî îcar di şêx ê wela eşîra me yanê te dî anha em dibê şêx gere koka wan seyîd bin, ewlad resûl bin şêx bin. Ê qeydê me ki ê me wela bi gora secerê 21 bava temamê wan Seyîd, Seyîd, Seyîd tê xwendin. 21 bava. Ê ji wî 21 babî û vir de zeman degiş bûyî ji cihê xwe rabûne leqiyanê navê şêxtiyê ji ser rabûye. Şêx di nav me de tune nabe eşîra me eşîra şehîna yî ne şêx in şêx kes tune nin. Belê. Seyda tê derketin. Seyda baya çêbûnin. Seydaler çêbûne. Ew bandora seyda li ser wan ji hêla olî yanî ya dînî jî heye yanî. Ey elhamdulillah çawa. Yanî eşîr elhamdulillah. Na na ma me got ma ne bi xêra seydalera ba. Yanî elhamdulillah ne xweş me re bibêje. Belkî kekê Şêx Şewket jî çêtir zane. Yanî îro di vî rexê Qereçdaxê de en dîsa eşîra yanî yanî em karin vêya bibêjin ne xweş e. Yanî en eşîra dîsa dînî di riya dînê xwe de. Tirkî dibên muhafazakar. Muhafazakar dîsa şeynan e. Ey tabî baya bi xêra Seyda Lera bû, bi xêra Mela bû. Bi xêra xwendinê bû giha îro vê sewiyê. Elhamdulillah ev jî nîmetek e di vê esrê de. Tedî însan ji wan re îslam û heqîqetê îslamê û tedbîqeta wê yanî ne derdi ji wan re. Elhamdulillah hûn muhafaza dikin. Seyda ez ê bizîvirim ser we dîsa ez ê mîkrofonê dirêjî apê me yê Hecî Mistefa bikim. Silav bike li li temaşevana bike. Hûn tişkî hûn bixwazin bêjin di heqê eşîrê de. Esselamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Ez ê bibêm, tu yê bibê. Tu bêj hema kerem bike. Yanî em hatin ji bo di heqê eşîra we de hevpeyvînê. We jî deriyê xwe ji me re vekir, mala we ava be. Em pîrozbahiyê xwe pêşkêşî we dikin. Xwedê ji we razî be. Seyda Xwedê jê razî be di heqê eşîrê de yanî gelek gelek mijara di me agahdar kir. Min got belkî hûn jî bixwazin çend kelîma bêjin heqê Şahîna de. Şahîna giş hezar mal heye dengê gişa dihere hev em giş yek in. Belê. Û em herin ku ji hev re çi bibin înşallah em hev dê dengê hev dê dînamîş. Înşallah. Teqrîben jimara we a Şahînê Qereçdax çiqas e Apê Hecî? Ma milet. Miletê Şahînî lo. Şahînî hezar mal heye. Her malek bi kêmanî pênc heb hene bi kêmanî. 5000 yanî 5000 bi kêmanî jimara wan heye. 5-6 hezar heye. Em ê bê 5000. Û tev ê ciyê din tu bihesibînî. Pir. Jimar pir dibe yani. Apê Hecî min ê ev pirs te bikira. Ev oda we a gund ji xwe xuyayî te dî peyvê pêşiyayî dibê dibê avaya gunda di paneya riya dixuyayî. Ê ev ode jî xuyayî goda gundê. Wek berê milet tê êvara. A wela tê. Ji vir. Hema êvarî jî belkî em 50 hev hebûn. Maşallah. Û a îro jî Hero tên. Tên carna. Yani hema hema. Yani cwamêr tên ser çava. A hene qerbalix çêdibe. Wek berê sob baş min bala xwe dayê televîzyon ji we nexistiye û gelek baş kiriye. Me nexistiye. Hema nexê televizyonê. Tu têxê mana odê namîne. Wê hûnê giştê guhdar bikin. Nexê yani hema temîna min jî nexê baş e. Qehwê ji hûn didin. Watan. Ême li herêma me didan. Na na eyn berê kalê me jî dida. Feqa em bibên an û am didin wela carna em şekerliyê qehwa şekerliyê. Na na tal bidin. Wela tal maqul. Ew cewzik mewzikê wey berê aleykum selam. Heyî cewzikê ji kalê we ji bakûrê we. Pir bûn wela barê bi bergî re hebûn. Maşalê nefirotin. Wela firotin. Zî nefirotin. Wela firotin. Yani ana wayê Kurdan ya. Anha meryakî heyî li vê rexê ji çiyê yî. Tu her çi şikil cewza qehwe tal bibê wa li pêşiya wî derdekirîn. Yanî manzere ne. Feqe ê me ji gere hema ê me mala. Ji berê ê nedihat odê te dî bala bala serokê gund bala serokê eşîrê dikişand digot filan kes çima nehatiyî qey nav pîreka yî ez dibêm hîn hûn jî wan pirsa dikin. Ma tam jana heneka dikin. Hûn dikin. Erê. Ji ew adetê berê çi man li gund li Qereçbekê? Yanî. Ê bawer bik misafirperwerî heye. Heyî mêvanperwerî. Wexta tên giş tên arakî cem mîvana û em ban hev dikin, em ji xwe re sibet dikin. Belê. He. Ew sohbetê êvarî hene, mêvanperwerî heye. He. Wekî din. Em qala eskîlixiya rîspiya dikin. Û ji ciwana jî dibêjin ev ciwanê we êg nû digê. Erê em dibên. Tevî ew jî lazim e bielimin hînî vê kulturê bibin. Em dibên hema ku xwe re nakin. Bala xwe nadên. Na. Telefonê wan destê wan. Ha ha û pê dilîzin. Ez dema pê ecî tu alvê dera tu kaxetkê bê ê derbasî vir bibi gerek bê telefon were. Çunkî televîzyon tune îca telefon nehêlê. Ji bo ku ew jî hînî vê kulturê bibin. Munasebetê we û eşîrê dorê xweş in. Pir xweş e. Doz mozê mîlet tên ji xwe. Sewala dikin em ji wan dikin doz xweş in ortam xweş e em û eşîr giş wek biran in. Kî hene li derdora we? Derdora me eşîrê mezin. Xelawarî heye. Kalaybî heye. Qîlwî heye. Ez te re bêm viyalî eşîra Metîna heye. Û Husikî heye, ka Hamî heye, Sefî heye, eşîra mezin Sefî jî. Ha, vana giş hene. Munasebetê we wan xweş in, çûn hatin, pêrga we wan ser hev de heye. Belê. Belê. Ez ê dîsa înşallah bizîvirim ser te apê Hecî. Çavê te neêşê. Seyda ji adetê berê çi heye li gund? Ya jî hûn dibên xwezî ev tişî heba yanî hûn xweziya xwe bi çi êgo rabûnê hûn bi çi tînin? Yanî hûn ji heyfa we çi tê êg çûn û hûn xweziya xwe bi çi tînin? Wele Seydayê me tevî ew tiştê berê em dibêjin yanî mesele Zivistan ba, berf ba, baran ba, xaniyakî, însankî, gundiyakî hilkişiya, hilşiya. Berê temama gund lê dihat hev du digot law em em vî xaniyê vî cîranê xwe, vî pismamê xwe, vî merivê xwe em rakin zivistanê. Berê ew hebû, îro wiya pir kêm bûye. Yanî bi kurdî em dibên alîkariya hevbeş. Alîkariya hevdu. Ortak yardımlaşma. Ortak yardımlaşma. Ew nemayî, Pir kêm bû yanî. Kêm bûye. Dîsa dîsa, anha dîsa dîsa yanî di nav me de koktan ranebûye. Yanî anha mesela Hecî Mistefa bibêje, ez bibêjim, apê Hecî Îbrahîm bibêje, Eyşe Şewket bibêje, yanî kesek îtiraz bike bibê ez nakim, tune ye. Feqet ne weka berî ye. Bi cangiranî wê bikin. Erê erê wê bi cangiranî bikin. Berê ji dil dikirin. Erê. De îca seydayê min wellehî yanî ava şiklana yanî berî însan zêde ji hevdu re hurmetkar bû. Îro hinkî te dî hedîsa pêxember e dibê di axirê zeman de Hurmeta gênca ji yaşliya re namîne, rehma yaşliya ji gênca re namîne. Îro yanî em vêya dibêjin em dibê ka ew berê zêde rehm û şefeqet hebû, îro kêm yanî ne wek berê ye. Belê Seydayim yanî em vana dibêjin. Ez ê mîkrofonê dirêjî apê me Hecî Îbrahîm bikim ew jî silav kê belkî li temaşevana ez ê mîkrofonê dirêjî Seyda bikim. Seyda hûn xêr hatine ser çava re hatine. Xwedê xêra we qebûl ke û êl me sêr dikin ew jî bira Birayê me ne giş em silavê xwe li wan dikin. Ap Seyda di vê ma vê gundê me de em yek ma bavkî ne. Kalê me yek e. Em doni dora 50 malî em giş bavkî ne. Ev qerej bek 50 mal. 50 mal giş bavkî ne. Anha em giş mizehîn abiya abiya apê me ye. Apê Û û pismamê wî yê heq sax in û em giş gelê apa û pismaman in. Maşallah. De gişik name de Îca ev apê me emrê wî 80 û îsal heft heşt e. Maşallah. Eh, en mezinê me rîspiyê me ew îro. Wele baş xe de em a. Maşallah. Eh, son emrê xwe de bû hecî jî. Xwedê qebûl bike inşallah apê Çû mala Xwedê jî. Ya gerek ew ew herol vir li odeyê daîmî. Ey tê çawa? Çünkü ew bûye atayê teva. Ew tim tê. Ma li jêrê wa hekê dûr e. Ê nehat ban li bixeyît be gerek hûn werin. Belê. Ey ev wele başka em ê ka bibêjin çi? Tişkî em. Çûn û hatina odê zaten hûn tev. Em giş derin cem hev em ji hev du saygiyê hurmetê dikin. Xwedê Teala tewfîqa we bide înşallah. Hîn jî zêde bike bi rastî yanî di wê dereca ku yanî kalê we teva yekê ev veya awantajek ji we re gundê bi vî rengî ku pir nêz digên hev di herêma me di gelek kêm in. Yanî te dî te dî ev ji wir awantajekê di wî warî de îja hebkî mesûliyeta we jî zêde dibe. Yanî nexasim ev ê te dî hûn serok û sermiyan ê rîspiyê malbatê. Çunkî malûmê we yî Seyda Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje hûn tev şivan in, hûn tev ji keriyê xwe mesûl in. Yanî li gundê Qerejbekê Xortekî got li mêj nekê roja mahşerê Xwedê Teala wê hesabê wî ya wê ji xwe bi wî re bivîne. Wê bi wî re bivîne. Wê bi wî re bivîne. Bes wê bi wer jî bivîne. Wê vê ya ev serokê vî ya hûn bûn, sermiyanê wî hûn bûn. Ma te dî ana hûn li gunda keriyê pez hene kerî. Şivanê kerî heye. Şivan Gi pezek xwe avî berde ya jî wan da bike. Xwediyê kerî wê pêr nexeyîdî. Ya wê bê tu mesûlê vî keriyî bû. Tu şivan bû. Ez bêm îca li gundê Qereçbekê jî ji ber ku hûn pir nêzî hev in gi bêrêziyek, bêrêtiyek çê bibê ew ê bê wê bêrêzîtiya kiriyê wê hesabê xwe bide. Bes hûn ê jî wê hesabî bidin. Wêya hûn miqateyê dikin ez dibêjim. Yanî di warê emrê marûf û nehya ji munkerê yanî min xeyrê hed neg ez bi ez bi waz nabêjim mexsed Ay wa jî tu bibêjî heqê te heye. Ay tu bi waz. Ya gerek hûn miqateyê dikin. Ê wela seyday me go. Yanî her hefte em tu nebêjin her hefte em dibên. Em dibên ji gêncê xwe re em dibên nimiya xwe bikin, tiştê baş bikin, tiştê munker, heram xwe jê dûr xînin. Em vê tewsiye Seydayê gund jî heyî ji xwe. An wa tune yî, an wa em in. Ana seydayî dike. Belê. Ji xwe ya mesuliyeta seyd awa her diya îja ji xwe yeka eşîriyetê yeka gundîbûnê û yek jî a seydatiyê çunkî hêla xwe dişte razî. Hêla seydatiyê jî ji ber gahaydî we yî ew mesûliyet jî bêtir dibe tabî. Tabî em zanin wele û em dibên jî Xwedê zane yanê em pir ji gêncê xwe re dibên em êvarne odakî de çax top dibin em jê re dibên. Mala xwe ji gêncê xwe re dibên ji gela re pîreka. Yekî ev bizewije em jê re dibên mêze hûn nimê nekin mera we betal e bira hûn zanibin yanê em pir li ser disekin de îja çax nekin em ê. Yanî formulê nekirinê hene wana elhamdulillah hûn zanin program e em behsa wana nakin bes sadece me got ji gundê Qerecbek ji wê hêlê dê xwedî awantaj e înşallah jî em bi hêvî nik wan mesuliyetê xwe hûn bijî tînin. Seyda wê tiştek bigota. Belê Seyda. Seyda ew adetê berê li gund me ji apê xwe Hecî jî pirsî. Di nav zilama de we got ew pêrk çûn û hatin heye. Di nav jinat jî, di nav pîrekat jî înşallah heye. Ew jî heye elhamdulillah. Yanî ev moda vê esrê û ev modernîte û ev teknolojî Zêde bandor li ser gund nekiriye înşallah. Na, na. Hîn, hîn em kanin bibêjin yanî edeta pîreka hîn wek edeta berê bab û kala. Belê. Bi nav aîlê de jî ji hevdu re bi hurmet, bi hezkirin, bi yardimlaşmayê. Belê. Bi hawê urtiyê de jî em kanin bibêjin bi hawê îslamî urtiya wan Urtilîn in, qapalîn in, ew bi gora zeman, bi gora moderna îro, elhamdulîllah ew tişta nav me de tune ye û çê jî nabe înşallah, înşallah çê jî. Xutbe li vir dibe Seyda? Erê her her xutba me dibe çawa. Hûn resmî ne ya? Na wela em her du jî fexrî ne. Hûn her du jî fexrî ne, baş e. Xwedê Teala xêra we qebûl bike. Mekteb jî li gund heye? Heye. Zarok perwerdehiya xwe dikin li gund. Erê, îlkokul li vir in, ortaokul diherin Qulikê. Belê. Debra gund dîsa em bizîvirin ser Seyda û serê bernameyê de we behsa we got cotkarî heyî û pez heyî, heywancîtî heyî. Aleykum selam we rehmetullahi we berekat. Ji xeyrî wê yanî hinek gund ji bo debir nabe goçê didin mesela hinek derin. bajêr bi cî dibin. Ji we jî tişkî wer ji gund. Na, hîn ji me tu kesek çûyê bajara ji bo îdare nebûyê guç kirine çûne dera ji gundê me hîn çênebûne. Na, elhamdulîlah. Feqet carna buharne dibe buharî li virak ji ber em te dî dibê mer'e. Heywan pir e, mer'e hindik e, erd teng e. Carna buharî em diherin koçeriyê, em diherin Qereçdaxê. Mehekê duda em dimînin û em dîsa vedigerin tên. Qereçdaxa we a ku hûn qesd dikin ji bo wê de ye. Li jor e. Zozanê me ew e. Zozanê we ew e. Belê. Belê temaşevanên hêja em li Li Diyarbekir li navçeya Çinarê li gundê Qereçbekê ne bi eşîra Şehînan re em hevpeyvînê dikin. Di derheqê gund û derheqê herêmê de em hevpeyvînê dikin. Dema me jî hêdî hêdî bi dawî dibe. Bes beriya bernama xwe em bi dawî bikin pirsek dudî me mayî. Em ê Seyda pirs bikin û paşê em ê bernama xwe bi dawî bikin. Seyda malûmê we yê di Nava eşîra de yanî her hinek eşîr bi tiştînî xwe li pêş in. Şahîna bi çî xwe li pêş di vê herêmê de, di vê Qerecdax de? Ê wele Seyda. Yanî em ê bibêjin bi çi bi pêş de nin Şehîna? Îro di vê herêma Qerecdaxê de bi navê Îslametî Belê. Şehîna di vê ortê de en ji va eşîrê de bi pêştir bi navê. Yanî oldar in, dîndar in. Eh, dîndar in. Meyla wan bêtir bi bal Îslamê. Ey tabî seydayê min tabî. Yanî em nebêjin jî yanî çewre başqa eşîr dibê. Şehîna dîndar in, misilman in. Fikriyatê xeyrî îslamî jî tê derneketine elhamdullah. Bawer bike nizanim di eşîr hezar malê ji xwe re çar heb di derkê de hinkê cahil mahilkê fikrkî yanliş pê re hebe jî a çixten ew fikrana eşkera di nav eşîra Şehîna de tune ne elhamdulillah. Belê elhamdullah. Tişkî hûn bêjin Seyda dema me hêdî hêdî bi dawî dibi tişkî got hûn me ji bîra kiribi di heqê eşîrê de ya di heqê Qereçbaxê de ya jî di heqê Qereçdax de hûn bêjin wela ev ya min ji bîr kir ez bêjim heyî em ê dema xwe bernama xwe em ê bi dawî bikin. Hûn Seydayê Mele Şewket. Ê bawer bike Seydayê min de ka em ê bibê çi yanê tişkî ku nuha bê aqilê me jî Tiştêk bê aqilê me jî em bibêjin nehatî bîra me, me negotiye tiştek tune ye elhamdulîllah tişkîk em bibêjin nexuya ye. Hema em vêya dibêjin Xwedayê alemê dînê îslamê Qur'ana Şerîf li rûyê erdê bike hakim. Amîn. Xwedayê alemê temama misilmana bêrlixa wan li ser dînê îslamê li ser Quranê bike yek. Amîn. Xwedayê alemê vê xwîna îro di nava îslam alemiyê de tê rêtin, Xwedayê alemê vê xwînê ji nava îslam alemiyê bi yek rake. Amîn. Xwedayê alemê Îro vê zulma ji Amerîka û ji Îsraîl li rûyê erdê çêdibe, Xwedayê alemê wan temama yox bike, wan qehr û perîşan bike. Ê wele dua me, xwestoka me ev em ji Xweda û ji ji Xweda dixwazin em vêya dixwazin. Tişkî dinê em bibêjin nayê aqilê me. Yanî ji kerema xwe re bibore dikare bi bi zazakî jî vê duayê tekrar bike em ê bernameyê bi dawî bikin. Vera birayê me yê zaza jî hîn bibin. Ne were. Seyda em zazakî em pir nizanin tişt na bibêjin. Em arakê di cezaeviyê de bûn. Em fem nakin û çi bêjin em ê bin ew baş e. Di arakê de em cezaeviyê de bûn. Melê me qey zaza bû. Li pêşiya me meha Remezanê ji me re terawîh dikir. Ez jî li pê me. Min dî bi zazakî got ez niyeta berê xwe dana qulbe qulbe do şerîk kena di rikaetî sunnetî dê terawîhan Allahu Ekber. Erê. Ez şaş bûm. Ez şaş bûm. La ma vî hawî jî niyetê anîn. Erê. Heya. Ez wa şaş bû heya hişê min ha serê min tew mele çû rukû'ê. Îcar bi zazakî em nizane zêde anha ez em bi xwe yanî zazanî jî. Yanî di hundir de hûn bi zimanê zazakî. Em bi zimanê zazakî bi hundir de bi hev re dipeyivin. Lakin çi duayî em dikin, çi we'zê em didin, em bi kurmancî didin. Em nizane bi zazakî dua jî bikin. We zazakî dua nexistî zimanê zazakî. Belê, Xwedê ca razî bi seyda. Rehma Xwedê Êwe jî bê, em jî ji bo dîsa jî em pîrozbahiya xwe pêşkêşî we dikin. Yê cemaetê tevî û eşîra Şahînan û herêmê û tevê temaşevana ji bo ku deriyê xwe ji me re vekir we mehzûbantiya me kir Xweda ji we razî be. Seyda derî ê misilmana yê, derî ne derê me ye elhemdulîllah Xwedayê alemê bi tûna misilmana derê wan ji hevdu re derê wan e yek e. Xweda temamê misilmana Bi bi li ser îman û îslam û Quranê Xwedayê alemê misilmana muhafize bike û şerefa dînê îslamê zêde bike. Xweda me wan tev hev roja qiyametê ji şefaeta Resûlê Resûlê Xweda Muhammed aleyhîsselatu weselam mehrûm neke. Ê wele seydan vê duayê em ji misilmanan re dikin. Belê temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya bernama xwe li Diyarbekir li navçeya Çinarê li gundê Qerejberkê bi eşîra Şahînan re me hevpeyvîn kir di hem di derheqê gund û derheqê eşîrê de bi rîspiyê eşîrê re me hevpeyvîn kirin. Dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû. Em ê jî bernama xwe biqedînin. Heta hevgihîştina bernamakî di tengî û tahliya nebînin. Emanetî xwe dabin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.